Silav, ez danîme. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatörê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bi we re xala şeşemîn ya rêbaza HCBS'yê nîqaş bikim. Şertê parastina kirêdaran. Ev şert nîşan dide ku hûn bi kirêdarên din re xwedî heman mafanin. Em di pergala navenda herêmî de peymanekê qebûlkirinê bikardînin. Em vegerin Sanyoxê ka tevfîkeke lewitî pergala hukûkiya Amerîkayê û kûsiyekê bi navê Wex mabûye alîkar ku Steven li wir mafên xwe yên kirêdariyê hîn bibe. Karekî baş e, Harûne. Axna, biraz xwe dibinêvirde bu şêre. Merhaba Dexter, tu çetekî wisa? Nova xwest werin peytê ji bo civîna kirê. Na, nova pê hesiya. Min ji xanî derxîne niha. Dexter, te got çi? Ne tiştek? Steven ji malê tê derxistin. Çi? Çima? Lewra ez di odeya xwe de bi dizî kîsoyekî bi xwedî bikim. Ev waxe. Kîsoyê min ê xoşewîst e. Wey, li, min, çi qas şêrîne. Divê jê hez bikim. Ew kîsoyekî pir piçûk e. Divê were parastin. Wê demê biryar hatiye dayîn. Em ê li du jî vê têboşin û heka wext çêbibe em ê jî biçin. Te pê nizanibû? Parêzerek ji te re lazim e. Ez ê bikim. Ez ê bin parêzerê te. Tu tê bibî parêzerî min. Di sezona pêncan de lantirman bu parêzerê stêrkan. Ha? Wekî navdarên serkan. Nexêr, stêrkên bi rastî. Gere stêrkan doz li wan vedikir. Baş e. Ez dikarim şahidiye bikim. û ez ê pankardan çêkim, wax xelas bikim, 1, 2, 3. Wex xelas bikin. چی دقومه لور؟ Destûrê bide xwe bidim nasîn. Dexter, parêzerê stêrkan. Min vekîlê min ji bo ji vê beşênê qewrandin ji min alîkariyê xwest. موکیل؟ قورandın؟ چی؟ Canik û camêrin dilijineyê. Heman tiştê wî gotî dibêjim. Heke hêza erdkêşiyê dabî nebe ez ji we re dibêm. Stêrk ji bo çi ye? Wax! Ma ew ne stêrkek e? Tu dizanî xelkê ku ew mafdar heye. Wek şahidekî pispor, dikarim piştrast bikim. Steven her tim bi baldarî û başî xwe dîtî li Wex kiriye. هن بحثا چه دیگه نوسا؟ Wax li vir e. Wax dernexin. وکس کیه ایجار؟ Wex ev e. Kîsoyê min ê xoşewîst. او مهکه؟ ده اودیا ده دمینه؟ Te dizanibû? بله، ده بیراته ده ما تخواست از جی اینستان چته ته بشوپینه؟ Belê, nexwe tu Supernova 1983 Tikaye min ji xanî dernexîne. کس شمال نای درخستن ستیون؟ تنه من خواستم بجارا پاقجیا تیفکین وده بتره با آخویم. ستیون، تو دکاری آجالان خودی بکی؟ Dikarim? بله، هر تشت پیمانا تده دنویسه. Ev çi ye? پیمانا کو دما و بار کربو تا امزه کربو. تخواند نوسا؟ Dibe ku. باشه؟ بلا هر کس بچه وده یا خوارنه. دوی ام جاردن بخوینن. دوی هن مافین خواه بزانبن. وکی هن دبینن لهر داره دستور آجالان نای داین جی. لور لسانی اوکسه جی. دما جه کی گنجاب هبه ام دستور ددن. ملهف کر؟ Mişteriyên vê yekê qebûl dikin. باشه. جم وکیل خوره بیجه بلا فراغان بشو. آنا دیداد گهش بر وی که وان همویان بگیره. Steven Wex xwedî kir û ji peymanê fêr bû ku ew dikare li malê bihêle. Her wiha ew jî wekî hemû kirêdarên Kalîforniyayê xwedî heman mafan e. Her kirêdar ji bo parastina mafên xwe xwedî peymanekê kirêye. Jê piştrast bin bêt peymana we de çi heye. Ji bîr nekin. Tîma we ya plankirinê de her karî de ji bo kesan dixebite û kesê di navendê de tuyî